Îşev dilê min diêşe. Jan dide tenê bûn di hicreyên xwe de. Hemû hêwî têne kuştin. Tenêbûn har dibe li derdora min. Şewatekî giran dikeve nava dilê min û min dihelîne. Dil tê helandin û tê şewitandin. Xwîn diherike ji çavkaniyan, diherike ser rûyê xemgîn. Birîn çêdibin li ser dilê min, birînên kevnar û birînên veşartî û birînên kûr. Bi xatirê te dilê min, bi xatirê te jiyana min, waye ez diçim ji dilê te, ji xeyalê te, ji bajarên te. Li wê bajarê ku em lê digeriyan ez ê hemû şopên xwe li ber çavê te paqij bikim û biçim herim. Li piştî xwe ez tu tiştekî nahêlim. Tu tiştekî tu pê sebra xwe bînî ez nahêlim. Li wî bajarê tu ji aliyê min û xwe ve tu tiştekî nebînî ez ê hemûyan paqij bikim û biçim herim. Cihê ku me navê xwe li ser qêz kiribû ez ê hemûyan raxim. Wekî ez tune bûm. Ez û dilekî şikestî û dilekî xemgîn û bi çend dilopan li ser rûyê matmayî wenda bibim li ber çavê te û herim. Bes e. Ne barîna heyfa rondikên çavê te ye. Waye ez diçim. Bi xatirê te dilê min. Bi xatirê te jiyana min. Bi xatirê te dilê min.